Dibêjin du kerê zilamekî hebû. Yek pir feqîr bû, a di jî pir har bû. Go kera har hero benê xwe diqetand bi çol û baniya diket. Va zilamê feqîr û bextireş bi şopê diket, vir da wê da li pê direviya, dibihecî. Lê belê dîsa jî nikabû bigirta. Go îca vedigeriya li axur têr li kerê girêdayî ya feqîra bextireş dixist û hêrsa xwe ji serê wê kera feqîr derdixist. Go herro kar û îşê wiya wanî bû. Go rojekê cîranê wiya gotin birayê delal, ev kera har û benê xwe diqetîne û te dibihecîne va kera hanê ye. Tu bi wê kera har nikane, tu tê kera girêdayî. Ma sûcê vê kera girêdayî ya feqîra bextireş çi ye? Vî zilamî got hûn nizanin, eger va kera biflite ne wekî kera din e.